Ji Swêdê Mamosta Ebdulbasit Seyda endamê Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozisyona Sûriyê bi me re ye. Dem baş mamoste. Dem baş û silav ji temaşvanê hişyar. Belê. Doktor, hûn wek hevpeyman ketina DAIŞ'ê nav bajarokê bajarê Kobanê hûn çawa dibînin? Yanî bê guman ez dibêjim wek koalîsyonê ya jî îtîlaf nerîna xwe daxuyanî kirin û daxuyanîk derxist vî warî de û ji xwe vê meselê DAIŞ grûpekî terorîst em dibînin û îro ku ew û gelek artêşê azad li gelek ciya li hemberî hev in û tişteyê ku îro li Kobanê çêdibe ji xwe ji binî de nayê qebûlkirin û ev mesela ku ji ber kirina berfireh ku mentiqa tev di vala bûye û Îro êrîşî ser bajêr bûye. Ev tev jî wek koalîsyon şermezar dike û dan û stendinê xwe jî kirin. Yanî çi bi Emrîkiya re, çi bi Tirka re, çi bi van dewletê din îro ku vê di koalîsyona navnetewî de ne ku mesela alîkariya xelkê Kobanê bibe û hewldan bibe ku Kobanê nekeve destê DAIŞ. Belê lê niha DAIŞ derbasî Kobanê bûwe doktor. Yanî hûn ê çi bikin? Mesela yanî ew ê me bi rola me bêtir siyasî ye em bêtir karin bileqin. Di mentiqê de ji ber îro yanî coğrafya mentiqê belavkirina ku hêzê li mentiqê ne bi rastî zehmet e. Yanî rewşa divê mere hinekî realîst be. Mesela Artêşa Azad jî rewşa wan ne gelekî li ser hevdû ye. Bes îro dan danûstendin bi koalîsyona navnetewî re dibe ku hewl dan bidin û li gor agahdariyê li ber destê me Anet yanî heta bere demek kin têkilî bi Kobanê re bû. Yanî îro êrîşê wek bêjin asmanî ê balafirê ê koalîsyonê îro gelekî dijwar bû li mentiqê û li gor agahdariyê ku li cem me hene ku yanî DAIŞ gelek derbin mezin xwarine û hinekî pêşketin jî çêdibe û em dibêjin ew mentiqê ku ku do hinekî ketibûn destê DAIŞ di wê guhertin di wan diçê. Belê. Hûn wek hevpeyman doktor we we ez bêjim hevdîtin yan jî peywendî bi aliyê Tirka re kiriye bo alîkariya Kobanê? Ew heye ji deqa ewilî di me kiriye û deqakê jî em nesekinîne û alîkarî tim û tim jî ji ber ji du aliya bû. Yek jê alîkariya însanî ku rê vebû ji xelkê me re ku derbasî Tirkî bûn û di hundirê Tirkî de ku alîkarî bi wan re bibû. Ana jî dîsa Yanî em bangê dikin ji heme kesê xêrxwaz û ê ku karibe îmkana ku alîkariya xelkê me li Kobanê bike û em danûstendinê xwe dikin yanî bi dezgehên navnetewî û ê din wan re ku vê meselê bikin. Ji alî din de a mesela rewşa Kobanê û rewşa deverê û DAIŞ ew jî tim me xwestiye ku divê hewldan bibe û alîkarî bibe ku îro ev devera Kobanê ne ku Kobanê bajêr yanî îro bajar Kobanê lê belê 300 Bêtirî 300 gundî jî îro li mentiqê hene ku evana yanî nekevin destê DAIŞ û bi zûtirîn wext ku xelkê me ku karibin vegerin cihê xwe. Belê baş doktor yanî mixabin ev 300 gund DAIŞ desteser kiriye her wiha şerê kolan bi kolanan niha di nava bajarê Kobanê de didomê. Hevpeymana Niştîmanî çi karê bike ji bo vê? Ne mişter got yanî ana Ji aliyê siyasî ve ez dixwazim doktor tiştekî nêzîk heye hinek doktor kes soz nadaye we yanî baş we hevdîtin kir hineka ji we re gotiye ser çava em ê li gel we bikin mafê we ye bes sozên bi kar hene. Soz hene lê belê tim em dibêjin em dibêjin ev soz divê li ser erdê bên xwênkirin. Bi di koalîsyona navnetewî re jî danûstendin çêbû û hat xwestin ji wan ku ku hinekî bi dijwartir. Îro rewş bi me îro baştir e ji ber rojên din yanî me vekirî jî got yanî me got ev mesela hanê yanî bi nav û lê dixînin lê belê li ser erdê tiştek çênabe lê belê îro li gor agahdariyê ku ji xelkê me nî ji Kobanê bi xwe jî gihiştin me ku îro yanî wek bêjin êrîşek dijwar ji alî asman de li DAIŞ dixînin û evana bi me wê guhertinekê çêke û ji alîkî din jî bi bi Tirka bi xwe re jî danûstendin heye ku mesela ku li ser erdê ku karibin Erdogan hûn we bihîstin ku hinekî daxuyanî kirin lê belê em dixwazin ku ev sozana bi zûtirîn wext û îro karekî hevbeş ku çêbibe ne Tirkî tenê Tirkî û di nav koalîsyona navnetewî de û bi me Tirkî jî bi tena xwe wê dikaribe bila xwe ew jî gelek hesabê wan hene. Ana Fransiya gotiye te dî gotine em û Tirkan bi hevdû re dan û sindinê dikin ku em karibin tişkî bikin ji bo Kobanê û em bi hêvî ne ku ev sozana herin ser. Di nerîna te de doktor niha çi sînaryo yanî di serê hevpeymanê de ye ku wê çi bibe di mentiqê de? Mesela yanî îro sînaryo îro carna jê me re dikeve rewşekê de tiştin îro li ber bi çavên me re dixwazin bike û dû re jî me re dû re difikirî. Yanî bi mana qonaxa piştî Kobanê jî pê me re bifikirî. Yanî ana îro mesela Cezîrê bi xwe rewşa wê gelekî xerab ji ji kurdar û êrîş ku hene li wê de gelekî û evana yanî divê hewldanek kurdî çêbibe xwe bidin ser hevdu mesela ku karibin biparêzin mesela ku rê li pêşiya bê koçberiya Ku xortê me bêyî DAIŞ gelek ji wan derketin evana wexta ku tu xaka xwe biparêzî divê xortê te hebin yanî ev meselana divê tiştin stratejî me re karibe li ser bisekine lê belê em dibêjin û me ji koalîsyonê re jî daxuyanî kirin yanî ku îro ev şerê li hemberî DAIŞ bibe divê neyê veqetandin ji şerê li dijî rejîm ji ber em dinerin îro terora esasî rejîm aniye Sûrî û wexta ku ew Wek bêjin kaniya terorê ku ku neyê zuhakirin wê teror heyî berdewam be û li qubleyî Sûrî û li dor dorê Şamê bi min pêşketinek baş heye. Lê belê mesela koalîsyonê ka em binerin bê bê wê li ku bisekin. Belê zor spas Doktor Ebdulbasit Seyda endamê Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê ji Swêdê til gel me bû.